Bi salên demdirêj jinan bê navber ji dîroka kevnar heya roja îro di her qadên jiyanê de tekoşîn û berxwedaneke dîrokî dane meşandin. Ev tekoşîn û berxwedana dîrokî helbet li hember hişmendiya nejadperest, netewperest, zayendperest, em dikarin bibêjin li hember hişmendiyên baviksalarî, her wiha li hember hişmendiya qirker ya ku bê navber di tevahî qadan de xwest ku hişmendiya netewperestiyê, nejadperestiyê li ser civak û li ser jinan bide ferzkirin. Lewma jî dema ku em behsa tekoşîn û berxwedana dîrokî dikin, jinan bê navber di dîrokê de heya roja îro li hember van hişmendiyan, li hember qirkirina ku li ser jinan tê meşandin, jina berxwedaneke dîrokî kir. Ji bona wê jî dema ku em dîrokê dixwînin, dema ku em li dîrokê dinêrin, bi rastî jî ev yanî di tevahî qadên jiyanê de, di tevahî şoreşên ku li seranserî cîhanê hatinin lidarxistin, di tevahî şoreşan de me dît rol û misyona jinan rolekî pêşeng çawa hatiye lîstin, lê belê piştî ku şoreş qediyan, şoreş bi dawî bûne me dîtî ku bi çi ferasetê, çi hişmendiyê û bi çi pîlanî nêzî jinan bûnin. Ev ne tenê di alîkî de, ev di tevahî qadên jiyanê de nêzîkatî û hişmendî û pîlanê ku li ser jinan dane ferzkirin, lewma jî em dikarin bibêjin berxwedana jinan ya dîrokî. Ji bona wê jî li seranserî cîhanê tekoşîna jinan ji dîroka kevnar em dikarin bêjin ji Rosa Luxemburg heya Sakîne Cansiz bê naver ev yanî berxwedanî tekoşîna ji bona azadiyê, ji bo wekheviyê, ji bo jiyanekî em bêjin demokras, ji bo jiyanekî ku bi rastî jî jin tê de bi nasname jiyan bike jinan li ber xwe da. Lewma jî em bêjin di her salekê de an jî em bêjin di her demekê de jinan bi awayekî ev berxwedanî, ev tekoşîn da meşandin. Lê belê ev tekoşîn Rêber Apo wiha bi nav dike, dibêje sedsala 21an wê sedsala azadiya jinan be. Sedsala ku bi dehan şoreşên jinan li seranserê cîhanê wê bêne lidarxistin. Sedsala ku wê jin pêşengtiya şoreşan bikin û bi pêşengtiya jinan wê civak azad bibe. Ji bona wê jî em vê merhelê merheleyeke dîrokî bi nav dikin. Merheleyekê ku hebûn û tunebûnê ye. Ji ber ku bi salên demdirêj me dît, yanî me got dema em li dîrokê dinêrin em dibînin bûyerên ku di dîrokê de pîlanên ku li ser jinan hatine meşandin, êrîşên ku li ser jinan hatiye kirin, qirkirinê ku li ser jinan hatine meşandin, em bêjin tecawiz û revandinên jinan di her şerekî de û di her welatekî mixabin bi êştir e û cihê ku bi rastî jî tu lê dinêre zehmetiya ku di destpêkê de hatiye kişandin ji alî jinan hatiye kişandin. Ji bo wê jî ev sedsal ne sedsaleke ye ku ji rêzê be. Ev sedsala 21an e, sedsala ku jin pêşengtiya şoreşê dike. Jinên Kurd di Kurdistanê de dest bi pêşengtiya şoreşê kirin û bi pêşengtiya jinên Kurd êdî jinên Ereb, Turkman, Çerkez, Êzîdî, em bêjin jinên tevahî jinên ku baweriya wan bi doza azadiyê tê, tevahî pêkhatên ku baweriya wan bi doza azadiya jin tên, mîna ku em dikarin bibêjin niha jî jinên Durzî, jinên Elewî, tevahî pêkhateyên ku têkoşîna azadiyê didin meşandin bi pêşengtiya jinên Kurd di Kurdistanê de êdî şoreşekî jinan hate lidarxistin. Ev şoreşa jin bû şoreşeke zanistî, bû şoreşeke civakî, bû şoreşekî nasnamê, bû şoreşekî xweparastinê. Lewma jî dema ku em bi van têgînan yanî bi wate dikin, bi rastî jî ev rastiyek e ku jinan çawa di qadên Kurdistanê de pêşengtiya vê şoreşê kirin, pêşengtiya şoreşa azadî û demokrasiyê kirin. Ji bona wê jî bi hişmendiya ku dixwestin em dikarin bibêjin ji sedsala em bêjin şazdemîn, hîvdemîn, hîjdemîn ku çi bi serê jinan hate kirin, nozdemîn, bîstemîn jî eynin niha sedsala 21an jin li hember li hember van sedsalê ku jin tê de hate tinekirin. wendakirin. Li hember van sedsalê ku xwestin nasnameya jin qir bikin, xwestin çanda jin ji holê rakin, xwestin jinan di nava civakê de bê rol û misyon bikin, sedsalekî ku bi pêşengtiya jinan, sedsalekî bi hêz û xweparastina jinan derdikeve pêş. Lewma jî em dikarin bibêjin ev sedsal sedsaleke dîrokî ye ji bona me. Wekî ku Rêber Apo dibêje bi rastî jî Heta ku jin azad nebe wê civak azad nebe. Heya ku tundî li ser jina tê meşandin ev tundî li ser civakê tê meşandin. Em nikarin bibêjin em dikarin jiyanekî azad an demokrat ava bikin madem kî em bêjin tundiyekî mezin li ser jinan heye tundiya mezin li ser civakê ye, li ser nasnameyê ye, li ser dîrokê ye, li ser erdnîgariyê ye, li ser hebûnê ye, li ser ziman e. Ji bona wê jî di vê salê de taybet em dikarin bibêjin bi boneyê 25 ê Mijdara 2025 an belkî me bi salekî cudatir nirxandinê wê em dikin. Ev sal taybet ku em bi hev re li dijî tundiyê tekoşîn bikin. Em bi hev re civakekî komînal, demokratîk, aşîtiyane ava bikin. Çima em bi salekî cuda me girte dest? Ji ber ku wekî ku niha jî me got, di salên demdirêj de her tim jinan tekoşînekî mezin dida meşandin. Lê belê heya ku bi giştî civak vê tekoşîna li hember tundiyê nede meşandin, civakekî azad nayê avakirin, civakekî demokrat nayê avakirin, civakekî wekhev nayê avakirin. Madem ez yanî ez doza azadiyê dikim, dibe ku Bi rastî jî ez zanibim asta jin di nava civakê de çi ye. Ez çawa karibim asta jin binirxînim, ez asta wê civakê dinirxînim. Madem em behsa civakekî demokrat û komînal dikin, dibe ku em behsa tekoşîna li hember tundiya li ser jinan tê meşandin. Ji bona wê jî ev mijar mijarên dîrokî ne. Mijarê ku taybet jinan pêşengtiya him şoreşa zihnî kir, him şoreşa xweparastinê dikir, him pêşengtiya şoreşa civakî kir ku bi rastî jî di van qadên jiyanê de çawa karibe careke din di vê sedsalê muhra xwe lêxe. Lewma jî ji daxwazên me yî sereke ku belkî di vê sedsalê de piştî tekoşîneke dîrokî û em bêjin bi dehan avakirina destkeftiyên şoreşa jin em bêjin ji sîstema jin, ji rêxistin û tevgerên jinan, ji îdeolojiya jinan, ji hêza parastina jin, ji zanista jin, ji hevpeymana jin, ji em bêjin gelek qadên ku bi rastî jî wekî destkeftiyên jinan hatin qezenckirin di vê sedsalê de. Taybet ev ne sedsalekî, ne salekî û ne sedsalekî normal e ku em bigirin dest. Taybet em dibêjin bi pêşengtiya jinan em ê karibin Sûriyekî demokratîk, nenavendî, pirrengî, pirçandî ava bikin. Ev pir girîng e ku di avakirina Sûrî de jin pêşengtiyekî wiha bilîzin. Di avakirina Sûrî de jin bi rol û misyonekî zanistî û xweparastinê rol yanî bilîze. Ji bona wê jî em dikarin bibêjin di van di van aliyan de em dikarin bibêjin ev sedsal û taybet ev sal bi xwe jî ne salekî normal bû û ne salekî ku em dikarin bibêjin wiha wê derbas bi. Sala ku jin mafê xwe di destûran de, di destûrên ku niha di Kurdistanê guhertin û veguhertinê ku tê kirin, piştî banga aşîtî û civaka demokratîk, banga dîrokî ya Rêber Apo, Êdî di nava van guhertinên siyasî de, di nava van guhertin û veguhertinê ku di welatan de, di Kurdistanê de tê çêkirin, divê ku jin di nava em bêjin di nava sîstemên heyî de, di destûrên ku ji nûv re tên guhertin, jin bi nasnama xwe, bi hebûna xwe û bi şeklê xwe bê parastin. Ji bona wê jî Wê demê em dikarin bibêjin ev bi rastî jî sedsalekî ku jinan muhra xwe li dîrokê xist. Bi rastî jî her ku asta tekoşînê bilind bû, her ku asta xebatê berfireh bû, her ku asta zanista jin di cîhanê de berfireh bû hate belavkirin û felsefeya Jin, Jiyan, Azadî bû felsefeya tevahî civakê ku baweriya xwe bi doza azadiya civak û wekheviyê tînin. Ji bona wê jî her ku ev ast hate belavkirin me dît ku her êrîşên dagirkeriyê, êrîşên em bêjin dewleta dagirker taybet dewleta Tirkî ku bi belafirên bê mirov jinên pêşeng, siyasetmedar. Rewşenbîr, jinên ku bandora wan di nava civakê de pir e ku pêşengtiya vê şoreşê dikirin. Me dît ku çawa bi belafirên bê mirov hatin hedefgirtin. Ev bi rastî em dikarin bibêjin wekî mijarekî qirkirina li ser jinan bû. Dema ku ez pêşengê şoreşekê hedef digirim, ez jinan bi giştî hedef digirim. Ez ez wê nasnameyê hedef digirim, ez wê hebûnê nas hedef digirim. Ji bona wê jî armanc ew bû bi rastî jî ku ev armanca qirkirina li ser jina bû. Lê belê van hevalan mîrasekî mezin li dû xwe hişt û di encam de bi dehan heval Rîhan çêbûn, bi dehan heval Yusra çêbû, bi dehan Zehra Berkel çêbûn, bi dehan Jiyan çêbûn û bi dehan hevalên ku bi rastî jî ji 43 hevala belkî zêdetir Jinê ku hatin ev jin ê ku hatin hedefgirtin wekî pêşengên vê şoreşê, jinên ku di nava civakê de bi em bêjin bi destê bav an destê bira an jî destê hevjînên xwe bêyî sûc û sebeb ku hatin qetilkirin, Jinên ku xeyalê wan jî ew bû ku bi azadî jiyan bikin, xeyalê wan ew bû ku bi demokrasî û wekhevî jiyan bikin. Lê belê feraset û hişmendiya qirker ya ku di serê civakê de hatiye çandin, bi rastî jî ku her tim belkî xwe wekî berpirsyarên jinan dîtin û her tim jî em bêjin ji ber ku rejîmên heyî bi rastî jî heger em bibînin rejîma Beis bû, yan jî dewleta Tirk bû yan jî li welatên em bêjin cuda cuda li tevahî cîhanê de jî em dikarin vê yekê wiha bilêv bikin. Bi rastî jî ji ber ku ti ceza nedidan li ser mêrên ku ceza dikirin. Destdirêjiyek li ser jinan kiribana, em bêjin revandinekî jin çêbiba, yan jî qirkirinekî li ser jinan çêbiba, jinek bihata kuştin, cezayên em bêjin wekî cezayên cuda ê ku dewlet li ser kesayet digire, cezayên jinan bi rastî jî kuştina jinan ceza şêr nedihate kirin. Lewma jî ev bû xurtbûnekê dide terefê din, em dikarin bêjin terefê mêr û ev jî weke serbestbûnekê, weke rehetîbûnekê, weke ku ji mafê te ye, Tu dikare xwişka xwe, dayika xwe, hevjîna xwe, hevala xwe tu bikuje. Ji bona wê jî ev feraset him di nava civakê de him feraseta dewlet e. Feraseta ku ji hişmendiya nijadperest, hişmendiya dagirker, hişmendiya em bêjin qirker hatiye. Tiştê ku niha dewleta Tirk li ser hedefgirtina jinên pêşeng dikir hişmendiyekî qirker. Heman tişt em bêjin bav an bira li ser jin di malbatê dike. Ji bona wê jî em dikarin bêje ev encamê hişmendiya qirker ya dagirker ya dewlet dewletê bû ku her tim maf dida û û rê li pêşiya vê yekê vedikir. Ev rê çawa dihate vekirin wekî ku me got ji ber ku ceza li ser van mêran nedixistin û ev dikir mafekî ew. Ji bona wê jî me wekî rêxistin û tevgera jin li Bakur Rojhilatê Sûrî me bê navber li hember vê hişmendiyê, li hember vê yekê bi xwepêşandanan, bi çalakiyan, bi xebatên rêxistinî û bi perwerdekirinê û bi zanebûn û zanistê êdî me hewl da heya astekê û heya niha jî em hewl didin ku em vê hişmendiyê em bi perwerdekirina li ser mîrasê têkoşîna jinan, mîrasê têkoşîna civakê em karibin vê hişmendiyê rakin û em bi têkoşînekî zanistî li hember vê hişmendiyê him di aliyekî em bêjin qanûnî, him di aliyekî hiqûqî, him jî di aliyekî civakî, rêxistinî, perwerdehî. Jineolojî zanista jiyanê azad e. Jineolojî zanista civaka demokratîk e. Jineolojî zanista jin e. Lewma jî em dikarin bibêjin bi rastî jî li hember tevahî hişmendiyên ku dixwazin hebûna jin, nasnameya jin tune bike, jineolojî tevahî pirsgirêkên ku di nava civak de, di nava malbat de, di nava jiyanê de bi awayekî berfireh tehlîlkirin û bi awayekî em bêjin ku hîn bêhtir em dikaribin bibêjin tevahî civak şê rehet bi perspektîf derxistin, riya çareserkirinê diyarkirin, riya zanebûnê û xilaskirina ji hişmendiya desthilatdar, ji hişmendiya nijadperest, ji hişmendiya ku pirsgirêkên civakî zêdetir dike, Jineolojî bi awayekî em bêjin zanistî, bi awayekî civakî, bi awayekî sosyolojî. Van pirsgirêkên civakê û pirsgirêkê ê ku em bêjin dibin pirsgirêkên mezin di nava jiyanê de bi awayekî berfireh van pirsgirêkan tehlîl dike û alternatîfekî bi zanebûn û zanista jin derdixe pêş. Helbet yek ji rêbazên azadiya jin em dikarin bibêjin zanebûna jin e, aliyekî din jî em bêjin aboriya jin e ku em çawa karibin qadên ku hişmendiya netewperest digotin jin nikare qada zanistî an jî qada aborî birêve bibe lê belê di şoreşa jinan de ev têgîn hate şikenandin û êdî jinan pêşengtiya qada aborî wekî ku qadekî esasî ya jinan di dîroka kevnar de bû. Her wiha qada zanistî qadekî ku jinan dest bi vê tekoşîna wê kiribû. Em karibin yek ji her du rêbazên azadiya jin ku nimûneyên ku jinan di nava vê şoreşê de bi dehan Kooperatîfên jinan ku çawa karibin bi hev re kar bikin, bi hev hişmendiyekî em bêjin edalet, demokrasî wekhevî tê de be û alternatîfekî xurt careke din ji jiyanê re, ji civakê re û ji gelan û pêkhatiyan re derxe ku bi rastî jî alternatîfê ku jin di nava şoreşê de dimeşandin yê herî xurt û saxlem e ku em karibin rastî jî îtîmada xwe li ser vê qadê bikin. Ev qad ne qadnî ku em bêjin normal in, qadnî ji rêzê ne, qadên xweparastina jin ku bi rastî jî jiyanekî komînal û zanistî tê de ava dikin. Piştî dagirkeriya dewleta Tirk yanî li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî mîna Serêkaniyê, Girê Spî, Efrîn, Bab, Cerablus, Îzaz êdî gel belkî gelên Sûrî care care yekem rengekî wiha piştî salên demdirêj êrîşekî wiha an jî em bêjin koçberiyekî wiha jiyan kirin. Helbet ev bi xwe yanî em dikarin bibêjin tundiyekî herî mezin li ser zarok, li ser erdnîgarî, li ser ekolojî, li ser civak û li ser jinan di derecayekê de hate meşandin. Ev niha em dema ku em behsa koçberiyê û rewşa jinan dikin, helbet di nava koçberiyê de yanî zehmetiya destpêkê li ser jin û zarokan ye. Lewma jî ji tenduristiyê bigire heya psîkolojî, ji psîkolojî bigire heya em bêjin civakî, ji civakî bigire heya em bêjin hişmendî û yanî sosyolojî ev zehmetiyên gelekî mezin bi xwe re tîne. Em gelek cara belkî em dibêjin jin ji malbata xwe derneketî, ji ji taxa xwe derneketî, ji gundê xwe derneketî lê ji ber ku jin zarok fêr dike, jin malbatê fêr dike, jin civakê fêr dike girêdana bi axê, girêdana bi erdê, girêdana bi erdnîgariya xwe. Lewma jî dema ku ev yek çêdibe di derecayekê de Bandorê koçberî, êrîş, şer, pevçûn di dereceyekê de li ser jin û zarok dike. Ji bona wê jî yanî niha rewşa ku di kampa de tê jiyankirin belkî niha kampên li Bakur Rojhilatê Sûrî ne wekî kampên ji dervî Bakur Rojhilatê Sûrî ne ji ber ku Rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî rêxistin û tevgerên jinan em bêjin saziyên civaka sivîl heya ku ji me her kesî tê Em hewl didin ku bi awayekî sîstemekî çêbikin ku neçarî, qetilkirin, kuştin, tundî, destdirêjî an jî em bêjin hejartî li ser wan bandor neke û nekeve meriyetê de. Ji bona wê jî ev bi hewldanên perwerdekirinê, hewldanên birêxistinbûyînê lê belê Zehmetiyê ku yanî kesên koçber dikişîne belkî em bi du gotinan nikarin bilêv bikin. Ji ber ku bi rastî jî di jiyankirina wê de gelekî zehmet e û ev bi rastî bû êdî dem dema ku ev gel li malê xwe vegerin, ev gel ev malbat li warê xwe vegerin. Dibe ku bi rastî jî di demekî nêz de û bi hewldanekî bilez Êdî ev pirsgirêka van herêman bê çareserkirin û êdî jin bi pêşengtiya jinan bi awayekî rêxistinkirî em karibin vegera van koçberan ji axa wan re, malên wan re, cih û warê wan re dibê çêkirin. Ev di nava nîqaşan de ye, bi rastî yek ji nîqaşên sereke yê ku em bêjin di nava Bakur Rojhilatê Sûrî û em bêjin hikûmeta Şamê ya demkî tê kirin ew ku em di derecayekê de. Koçber vegerin malê xwe. Lewma jî veger esasê çareserkirina pirsgirêke Sûrî ye. Piştî Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk êdî pêvajoyekî nû hate destpêkirin. Ji bona wê jî em jî wekî rêxistina jin me bi berfirehî ev yek nîqaş kir ku em çawa karibin di pêvajoya heyî de em li gora Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk bin. Forma ku Rêber Apo derdixe pêş taybet li ser sosyalîzmê, li ser şoreşê, li ser tekoşîna jinan. Ji ber ku belkî bi nimûneyekê vê yekê tîne ser ziman dibêje, mêrekî ku nikaribe pêwendiyên bi jinan re deyne, ew nikaribe bi kesekî sosyalîzm. Her wiha jinekî ku di nava koletiyê de hiştin, em nikarin bibêjin ew jî jinekî sosyalîzm. Sosyalîzmbûn çawa tê avakirin? Yanî dibe ku jinekî ji em bêjin ji rewşa heyî derkeve wekî pêşeng, îrade, bi nasname, bi hebûn jiyan bike ev keseke bi îrade dikare civakekî demokratîk çêbike. Dikare bibe em bibêjin jinekî sosyalîzm, mêrekî ku heya dev ji têgînên tundiyê, zimanê tundiyê, awirên tundiyê, hişmendiya tundiyê bernede. Ew ê nikare bibe keseke em bêjin sosyalîzm, sosyalîst. Ji bona wê jî ev wekî dozekî doza azadiya jin e. Belkî em bêjin di dozên yan jî em bêjin di nava Rojhilata Navîn de di dozên heyî de heya niha belkî pir kêm doza azadiya jin wekî dozekî esasî yê em bêjin çareserkirina em bêjin pirsgirêka Rojhilata Navîn, Kurdistan û cîhanê dibîne. Ji bona wê jî her kes gelek dozan deytine ser masê. Her em bêjin welatek bi dehan dozan nîqaş dikin. Lê belê doza azadiya jin wekî doza sereke ya em bêjin Rojhilata Navîn ya doza azadiya jin doza asta cîhanê de nabîn dozekî sereke ye. Ji bona wê jî Rêber Apo vê yekê bi lêv dike. Rêber Apo di Banga Aşîtî û Civaka Demokratîk de dibêje heya ku jin azad nebe civaka azad nayê avakirin. Heya ku jin em bêjin yanî ji vê tundiyê, hişmendiyên heyî, qirkirinên heyî, dagirkeriyên heyî her kes tekoşîn vê tekoşînê nedimeşande civaka komînal wê neyê avakirin. Lewma jî Rêber Apo azadiya civakê bi azadiya jin digire dest. Li gorî wê jî dibêje divê ku tekoşîna li hember vê hişmendiyê, tekoşîna li hember van rêbazên ku didin meşandin divê ku berxwedan û tekoşîneke dîrokî bê meşandin. Lewma jî ji tecrûbeyên ku em bêjin wekî şoreşên beriya niha ku hatin lidarxistin di nava wan şoreşan de jî belkî her tim vê yekayê digotin Piştî ku şoreş biqede em ê yanî em ê binerin ka bê em ê jin deynin ku yan jî em ê asta jin wê çawa be. Rêber Apo û Tevgera Azadiya Jin bi pêşengtiya Rêber Apo Tevgera Azadiya Jin ev têgîn, ev gotina yan jî terzê ku di nava şoreşên cîhanê de dixwestin li pêş bixin, Tevgera Azadiya Jin bi Rêber Apo ev yek guhert. Destpêkê Rêber Apo got doza azadiya jin doza esasî ya ku di Kurdistanê û Rojhilata Navîn û cîhanê de ye. Lewma jî divê ku destpêkê doza azadiya jin were nîqaşkirin, divê ku pirsgirêka azadiya jin were çareserkirin û divê ku di vê sedsalê de jin bi awayekî nasname û îrade jiyan bike. Ji bona wê jî wê bi vê nasname û îradeyê jiyanek komînal, jiyaneke demokratîk, jiyaneke wekhev wê bê avakirin. Heya ku ev em bêjin neyên neyên çareserkirin wê ti doza azadiya em bêjin netewî neyê çêkirin. Doza azadiya jin di destpêka doza netewî de ye. Lewma jî bi vê formîlê em dikarin bêjin Rêber Apo muadeleyên ku her kesî li ser belkî digotin bi awayekî berfireh, bi awayekî zanistî, bi awayekî nêzî rihê jin, dengê jin, hebûn û nasnameya jinan, nasnameya civakê ev yek em bêjin guhert û da destpêkirin.